Kurdî li ber xwe dide lê Kurd çi dikin? Hesen Hüseyin Deniz. Kurdî zimanekî kevnare yê Mezopotamyayê ye. Li gor hin zimannasên mirehên Kurdî heta avestayî diçe. Berî mîladê bi hezar salan mirovên li ser axa Mezopotamyayê jiyane, bi zimanên Kurdî axivîne û hestên xwe anîne zimîn. Bi dîtina nivîsê re bêyî sayînê 3400 mirovan li Mezopotamyayê ji bo her dengekî wêneyek çêkiriye. Nivîsa Mîxî ya ji aliyê Sümeran ve ku îro ew wêne wek tîp derdikevin pêşberî me. Kurdan bi gelek salên berî û piştî zayînê alfabeyên cuda bi kar anîne. Li herî Dawît zanîn Celadet Bedirxan û Roger Lesçot bi hev re di sed sala 19yan de ji bo Kurdî alfabeya Latînî durust kirin û heta îro beşek mezin ji Kurdan vê alfabeyê bikartînin. Beşek jî hîn tîpên aramî bikartînin. Kurd di 15 gulanê de her sal vê guhertinê pîroz dikin. Dewlemendiya zimanê Kurdî li ser lêgerînek û zanistên tevna înternetê jî hatiye peytandin û di nav zimanên cîhanê de di rêzên pêşemîn de cihê xwe dikire. Pirzaravayîya Kurdî û çanda dengbêjiyê dewlemendiyeke bêhempa ye. Bi dîtina nivîsê û nivîsîna pirtûkan re mayîndebûna zimanê nivîskî rê li ber durustkirina rêzimanî jî vekiriye. Bi taybetî ji bo gel an neteweyên xwedî dewlet, xwendegeh û zanîngeh ziman bi awayê rêzimanî û rastnivîsî xwe pir bi pêş de biriye. Mirovan karîne bi rêya perwerdeyiya peyvên nû, rêzgirên rêzimanî yên nû, heta zimanekî bi tevayî nû derbasî nifşên nû bikin û zimanê xwe bi pêş de bibin. Ji bo Kurdan li seranseriya dîrokê zêde derfetên dewletbûna mayînde nehatine bidestxistin. Dewlet an nûxweseriyên ji bo demekê pêk hatine jî derfeta sazkirina sazî û sazomanên xurt û demdirêj ên perwerdeyî nedîtine. Ji bo wê zimanê Kurdî zêdetirî awayê nivîskî xwe bi rêya dengbêjan û bi awayê gotinî heta rojame anîye. Di salên berî pêşketina alavên ragihandinê yên weke radyo û televizyonê de bikaranîna Kurdî ya bi awayê gotinî xwediyê cihekê girîng û berfireh bû. Li seranserê welêt bi sedan dengbêjan zimanê Kurdî bi pêş de dibirin û radigihandin gel. Lê bi derketina radyo û bi taybetî televizyonê re û di salên dawî de bi rêya telefonê vê derfetê cihê xwe da alavên asîmlasyonê. Bi taybetî dewleta Tirk bi rêya sedan kanalên televizyonê û rêzefîlmên çanda Kurdan berova jî dikin û bi fîlmên li herêma Kurdan dikişînin û bi bikaranîna enstrûman û navên Kurdî bala Kurdan dikişînin ser xwe tevî naveroka wan a vîrtuvala û çewtî rastiya Kurdan jî mirovan li ber ekranên asîmlasyonê digire û zimanê wan bi wan dide ji bîrkirin û zimanê xwe yê asîmlasyonê dixe jiyana wan. Li Kurdistanê gelek zarok, dayîk, ciwan li ber ekranên televizyonên Tirkî hînî vê zimanê asîmlasyonê dibin û roj bi roj ji zimanê xwe dûr dikevin. Divê neyê ji bîrkirin ku dûrketina ji zimanê dayîkê, dûrketina ji çanda xwe, ji dîroka xwe, ji hest û ramanên neteweya xwe jî bixweretîne. Ji xwe ji roja avabûna xwe ve komara Tirkiyeyê bi zanistî, bi plan û bi armanc li ser Kurdan asîmlasyon daye ferskirin. Lê di heftê salên destpêkê de asîmlasyonê nikaribû ava okyanusa zimanê Kurdî biçiqanda. Lê di van 3 salên dawî yên komara Tirkiyê de tişta polîtîka û pêkanînên dewleta Tirk nikaribû bikira, Kurdan xwe bi xwe û bi destê xwe kirin û Kurdan ev yek ne tenê li Kurdistan û Tirkî, li Ewropa jî domand. Kurdên berê ji axaftina bi Tirkî şerm dikirin. Niha gêiştina rewşekê ku ji axaftina bi Kurdî şerm dikin. Kurdiya wan çendî zelal û pak be jî axaftina bi Tirkî ji bo xwe wek şareziyeyekê, wek xwenêzik dîtina çanda serdest û pesinandineke serdestiyê dibînin. Ev yek jî bi piranî bi destê rewşenbîr û pêşengên Kurdan tê kirin. Gava kesekî di nav civakê de derketiye pêş. Diçe nav gel û li şûna ku Kurdî biaxive, dest pê dike bi Tirkî de axive. Gel dihizire ku axaftina bi Tirkî mirov bi pêş de dibe û êdî ew jî hewl didin bi Tirkî biaxivin. Mirovekî zarokên wê li Ewropayê ji dayîk bûne dê û bav wek bilbil bi Kurdî dizanin, lê zarokên wan peyvek tenê jî bi Kurdî nizanîbûn, rewşa xwe ya oto-asîmlasyonê wiha dida diyar kirin. Em her sal diçin welêt serdana xizmên xwe. Ji bo serê me bi dewletê re nekeve serêşiyê. Me zarokên xwe hînî Kurdî nekir û em bi wan re bi Tirkî axivîn. Niha zarokên me mezin bûn û me rexne dikin. Dibêjin çima we ji me re negot em Kurdin û zimanê me Kurdî ye. Mirovekî din digot,
مدید لولید حتی لگندان زاروک به ترکی دا آخوین گاوا زاروک ین مده چنور لکارن بخزمین خوین زاروک را بدن و بستینن جبوه ام بوان را به ترکی آخوین و نها او به هف را به ترکی دکارن بدن و بستینن لدلکی مشکستیه جبرکو او چاندا کردی لمالا ما تک دچه ده هر دو میناکان ده جیته دیتن که دی و باف خواه خستنشون دولتا ترک و پولتیقای اسیملاسیون دولتا ترک لولاتکی اوروپایی لسر زاروکین خواه هم فرس کریه و هم پیکانیه. او یک دجوار بون و خطره اوتو اسیملاسیونه یعنی اسیملاسیونا به دست خواه دیار دکه. دیسا مالباتا که لولیت روش اوتو اسیملاسیونه و هفدانی سرزمین. زاروک چون دبستانی و هاتن. مگود ام لمالی به ترکی باخوین جبو زمانی وان ای ترکی به پیش بکوه و درسین وان باش ببن. زاروکین مهینی ترکی بون ده زمان مالی بو ترکی ایدی روژکی مدید کو تلویزیونا ما بو ترکی صحبتین ما بون ترکی و ما وقت ترکان خبرش هفردان. مگود ام جوی خلطیه وگرن ده مکر و نکر زاروک و نگریان سر کردی. ما خرابیه هری مزن به دست خواه بخواه کر. نه ام لکابا خواه دخن لیش دسته ما چو. ایدی او نه زاروکین ما، زاروکین ترکانن. جبر کو به زمان ل اخلاق ترکی جگرتن و چاندا کردی دور کتن. در روزا مده گلک درفتین خوشیاندن زمانی کردی لسر تبنا اینترنتی هنه. لی کرد هنجی برای بکارانی زمانی ترکی بشنگتی اوتو اسیملاسیونی دکن. زمانی کردی تاوی کرمی نجداری لبرخواه ده. لی کرد مخابن ده چراو اوتو اسیملاسیونی ده خرابیه هری مزن بخواه، به چاندا خواه، به زمانی خواه و به هبونا خواه دکن. بگومان کردین لبرخواه دن جی هنه. ین لهر آلیه جیهانی بزاروکین خواره به کردی ددن و دستینن، ین ده چارچوه هندکاریا زمانی دایی که او چاندا ولید ده به اصرار دبستانین کردی ود کرن و به دلداری ده دومینن جی هنه. لی پشتکرین اوتو اسیملاسیونی وک آوا قریجی گو به هرکه سرکانیا زلال هر اوکیانوسا زمانی کردی دلویدینن. دوی کرد جبیر نکن زمانه که جعالی زاروکان و نی بکار آنین محکوم مرینه و گاوا زمانه نتوه که بمره او نتوه جی تاوی چاند و دیروکا خود مره. یم بزاروکین خوره به اصرار بزمانی دایی که ناخبن بلا جاره کدن کمی خودینم برخواه و شخوا مرینه شیار ببن.